Rêka zêdetir ji demjimêrekê bi pêyan li çiyayî ser dikevin. Bo tewafa Kerecalî ya Kurdên Êzdî. Li serê çiyay li ber dergehê mezarî, dîlan dihête şarandin li ber dengê dihol û zirna. Her navçekê Êzdiya tewafeke taybet bi xwe ve heye و tewafeke recal pête hejmartin yek ji girîngtirîn tewafên navçeyên Êzdiya ji ber ku take tewafe rêwrisim lê têne geran. Hemû hoza qayid ya beşdariyê diketin zêdebarî ew mêvan û mêvandarî û biredmêt bisirman êt mesîhî keş û hewayekî aram da li vê derê van merasimê dixwe memcandin. Ewên serkeftîne serê çiyay takên çilî gel xwe tînin. Weko mizgîniya biharê li mila rojhelat xar dikevin. Dibêjinê îşîk. Hindek li xarê pêşwaziya wan dikin. Min herekî şolê xwe ê bixûrê bixûrê û êşa serê çiyayê û ê xelata tînêt û karê xwe dikin û dîlanê dikin û çine ber here gerekê dua dikin çine ber evdê reş dikin û jin û zelam wekî xwişk û birayê tekil gelekî dimeşin û. Zelam pişt û pişt û jin sîng û sîng. Berev meydanê. Dîmenên ciwan, tam û xweşiya rêwresman wekiriye. Hindek kes ji dervey welatî bihên da bibînin. Ez Elmanya ve hatîm, wisa hatîme tawafa Kerrecalî û gelek keyfa min hatî ez mişarik bûm li tawafa Kerrecalî. Gelek me pê xweş e. Înşallah her sal bi xêr û xweşiyê min bikin. Dilê te xweş, tawafeke xweş bête borandin bira. Kerecal êk ji mezarên pîroz e li dev Kurdên Êzdî. Tewafa wî li çarşemba piştî cejna serê salê dihête gêran. Ev dîlan tête gêran ya ciyawaz e ji dîlanên dî. Ji ber ku beşdarîkirin di vê dîlanê de Ku nehêt mirovî dweriyên û xêr bo mirovî tene nivîsîn. Ji ber ku dê rojeka pîroz de ye, roja tewafa Kerecalê ye. Ev e rêwresmên tîma yên tewafê ne. Piştî vê dîlanê êdî rêwresmên tewafa Kerecalê bi dawî dihê. Eyûb Nisirî Rûdaw, Gundê Sîna, parêzgeha Dihokê.